Merheba ji we re, hûn tev de bi xêr hatin. Ez bi navê Heval kî bavê Ferhad Mihemedê Sebrî. Ez kêfxweş im hatina we teva. Ez û wî ciwamêrî bavê Ferhad sala 1972 ve em pev re ne. Em pev re amil bûn, em pev re bûne şirîk, em pev re şixulîn. Ya sêdî ji 72 ve zilamekî hizbî bû, wetenî bû, bavê wî wetenî bû, aîla wî wetenî bû, zilamekî şixulker bû. Şadebûnê didim ev qemalê wî bi tava xwe aniye, bi keda destê xwe aniye, bi şixulê xwe aniye, bi alîkariya zaroyê xwe aniye. Zilamekî wetenî bû, bavê şehîdekî bû. Wela şadebûnê didim min û wî bi destê xwe me şehîd Ferhad biriye teslîmî emin kiriye. Got ez ser kurê xwe natirsim û şerefeke jî ji min re ku kurê min şehîd heyrê neçê ê min şerefeke ji min re zilamekî qenc bû, welatparêz bû, serçava û tev de serçava hatin, xêr û selamet hatin, ehle û sehlen û ev jî Nisrîne keça şehîd Ferhad e, serçava ehle û sehlen û ser serê me hatin.